Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em bi we re ne gel bernameyê we çirûskên rojiyê we medat Ramadanî ye. Ho ê ku li me temaşe dikin, ê ku hûn li me guhdar dikin li ser izgeha Bûyer, Radyo Bûyer FM, ser pêla 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101 û di riya WhatsAppê re ê bixwazê têkiliyê mer bike ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ji dervî welat li me temaşe dikin ser weşana zindî hûn karin di riya komentekê re telîqekê re hûn ê pirsa xwe rê bikin em ê bersiva we bidin. Ana berî em derbasî mijarê bibin navberekî kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM Xwedê Teala taata we qebûl bike. Îro em ketine dehkê talî ji Remezana pîroz. Hin bi hin Remezan yanî diçe û ber bi dawî tê. Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku Xwedê ji wa razî bê bi emelê ku kirin bi rojî û qiyam û Xwedê tewfîqê bide ku em şeva Leyletul Qedrê em tê de Xwedê tewfîqa me bide û awe tev de înşallah Teala. Xeleka me îro ji wan tiştê ku şerîetê Xwedê Pêxember aleyhî selatû weselam nehiya me jê kiriye ew navê wê teme. Em jî bi kurmancî dibêjin temayî. Fe teme çi ye? Temayî ew nefsa însan ew tiştekî dixwaze şehwe. Yani ne ne bi hacet e welakin lî şehwe. Fe evna yani ulema dibêjin teme feqîrîke daîmî ye yanî însan wextê ku temayî li cemê hebe daîmen feqîr e yanî ji ber çi ji ber teme eksê wê qenaet e wextê ku qenaet nebe însanê temaع bê daîmen xwe dihisê ino bi hacet e û daîmen wilo kêm e melûl e yanî çavê wî na li malê dinyayê ye. Fe temayî wek kurmanc dibê birakuj e yanî carna digihê hedê ku însan rabê birayê xwe bikuje û çêbûye ji bona xatirê temayiyê. Ema wextê ku qenaet li cem însan hebê ew ew qenaet dibêjin kenzun la yefna. Ew qenaet ê şair dibêje dibê tilkel qenaetu fehfazha tekun melika Lew lem yekun leke illa rahetul bedenî Wenzur ila men meleke dunya bi ecma'iha hel rahe minha bi geyril qutnî wel kefenî Dibê ew qenaet wextê ku li cem te hebê tekun meliken tê melik bê welew tu feqîr bê jî û tişkî te nebê jî mezal qenaet heye însanek xanikî wî mutewadi heye pîreka wî biyayî dikê yanî gezek nan bi xweşî bi hev re dixwin. Çêtir e ji wê qesra fexm û ku pîrek û zilam ne muttefiq bin û weke dibe ala tul meşakil bin. Fe tilke el-qenaetu fehfazha tekun meliken lew lem yekun leke illa rahetul bedenî. Heger bes ino siheta te li ser te bê, ha, fe êdî heme tişt sehl e, piştî îmanê teban. Eya. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Men men asbaha amînen fî sirbîhî. Yanî tu rabûyî kes ne hatiye devê deriyê te, ne kes dawa deyn naxwe deyn na li te dikê, ne kes dawa xwînekê li te dikê, ne dijminê te hene. Amînen fî sirbîhî, muafen fî bedenîhî. Tu afiyeta te ser te ye û siheta te û maşallah tu diçê karê xwe û elhemdulillah tu ne li erdê yî ne dîsk bi te re ye tu naçê gurçikê xwe naşwê êşa dil bi te re nîne te emeliyatê qelb meftûh çênekirine te te welew yanî însan xalî nabe ji nexweşiya yanî welakin yanî bi şekil am ino siheta wî baş e karê herê û werê û keda têkiliyê bi xelkê re dike. Amînen fî sirbîhî muafen fî bedenî indehu qûtu yewmîhî Bes qûtê roja te ew roja te tenê ha li cem te hebê fekeennema hîzet lehu dunya bihezafîrîha Keenno dinya tev de a te ye. Dinya tev de hat ber destê te. Yanî em kurê îro ne. Vêca ême em ne em ne yanî qûtê heyvekê û mehekê. Belkî hinek qotê salekê li pêşî hesêb dikin. Ê sê meha û şeş meha belê. Fe ew tamayî heta wextê ku tamayî hebe dibê bereket jî namênê. Bereket diçê. Û ew însanê Tama û tama daîmen bi nefsa xwe dihsê ino nefsa wî feqîr a, nefsa wî wilo bi hacet e, yanî ew nefsa xwe diaridênê ji mezelletê re, ji kêmayiyê re, dêla ku têkiliyê ser Xwedê bike û tewekkulê ser Xwedê bike, ji ber ku riziq, erzaq tev de destê Xwedê Teala de ne. Xwedê Teala dibêje, Ve fis-semâi rizqukum ve mâ tu'adûn. Rizqê we li cem Xwedê Teala ye, rizqê we di destê Xwedê Teala de ye. Dibêje, Lew tewekkeltum alallâhi haqqa-t-tewekkul lerezaqekum kemâ yerzuqut-teyr. Belê telîfonek me re ye, kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen, kerem ke. Seyda bi guhareka fetra ew zika xwe mero bidê dê ya dê bidê mero çê dê çê nabê. Bidê kî? Zeka fetra xwe ew a rojiya xwe bidê ca xwe çê dê ya çê nabê. A dê, temam. Xeyrî wê ne? Û ew dibê dibê a min wê dibî ya na. Ya dî çawa? Min got a xwe bidê me ya wa xwe bidê çê nabê. Temam, temam. A xwe bidin wa û ew a xwe bidin me ro. Temam, ser çawa. Ya ehlen we sehlen. Aniha bi nisbet yanî zekat, zekat el fitr bê wele zekat el emwal bê ya mal bê el esl di şerîetê de ino usûl û furû naçin li wan e. Usûlê te kî ne? Dê û bavê te ne, kalkê te, pîr pîrka te yanî cudûd ewna ne. Û furû zarwê te û zarwê zarwê te evna ev furû in. El esl naçê û xaseten ana ulema gotiye mesela usûla qet'an yanî alimek ji ulema berî çendekî min dît hineka pirs jêr şiyandibû gotibû ma çê dibe ez zekatê bidim xwa xwe. Yanî xwe aciz kir. Got zekat bil esl wesexa mal e. Yanî tiştê zêde ji mal e. Fe te razî ku te bidê yanî diya xwe wele bidê bavê xwe. Te tu mecbûrê diya xwe û bavê xwe yî. Pêxember got aleyhî selat weselam, Ente we maluke li ebîke. Fe el esl ino li usûle qet'an naçê. Di furû'a de hinek ulema tesahul kiriye, gotiye wextê ku bav meselen zekata wî heye û kurê wî na deyndar e, fe qismekî karê qismek ji zekata xwe bidiye de ji bo xatirê hinekî deynê wî sersivik bike ew di vê haletê tenê de îcaze kirine. Emma zekatil fitr hemû nehdeh hezar in yanî. Hûn pênc şeş însan bin ev 50 60 hezar wereqa. Yanî tu rabê tu bê tu xwe bikê cihê şubhetê de dibê wela ez ê bidime diya xwe yan bavê xwe yan ber ew jî bidin min û ku ew keeno hinek yanî dikirin dikin bil muqabil yanî yanî wero ji yekî ji min got got ez ez û birayê xwe ne mesela ez ê bêjim we ji te re zekata te û tu jî ê xwe bide min. Yanî şerîet şerîetê de di umûrê dîn de yanî ev umûrê wilo gelek yanî wek dibê wek tehayul yanî ser şerîetê û hîla haşa li Xwedê nabin. Fe birayê ezîz el esl zekat ya mal bê wele zekat el fitr bê a fitre bê yanî li usûla naçin. Wextê ku dê û bav hacet bin ti mecbûrê wayî. Ema û ew jî bil muqabil çênabe bindin de illa wek me gotî di haletekî tenê de wextê ku deyndar e û weke dibê karin alîkariya wî bikin qismek ji zekata xwe bidina di ber deynî wî de di vê haletê tenê de. Em vegerin mijara xwe ya îro mesela tamayiyê. Fe ew tamayî dihêlê ku nefse însan zelîl bibe. Dixwaze ew ne yanî tamayî te dêla te tewekkulê ser Xwedê bikê, tewekkul yanî bi çavê xwe diberdê perê malê xeyrî xwe. Tamayî gotina ulema gotiye ew yanî bala te dimênê girêdayî bi tiştekî ve bê ku te esbaba bibê. Ana mesela ez ê ez ê ez ê ez tişkî difikirim meşrûkî keda wextê ku ez se'yê dikim û ez esbaba dikim ev na ne tama. Ev tiştekî meşrû e. Ema ez çavê xwe berdim tiştekî û bê ku ez esbaba bibim û ez se'yê bikim, Xwedê Teala dibêje, Femşû fî menakibîha we kulû min rizqîhî. Bimeşin û se'yê bikin û ez ê we birizqînim. Ema ez çavê xwe berdim malê xelkê û temayî û îlâ axirî ev na çênabê. Teban dibêjin menşe'ê wê na ji hirsa zêde ser dinyayê û yan ji betalî ye û ji cehlê ye bi hikmeta Rebbil Alemîn. Xwedê Teala gotiye ser yanî miletê berî me gotiye ehbarê wa û ruhbanê wa yanî ê mezinê wa ne malê wa dixwarin ji temayî gotiye ya eyyuhellezîne amenû inne kesîran minel ehbarî we'r-ruhbanî leye'kulûne emwalen nâsî bil-batil ve yesuddûne an sebîlillah wellezîne yeknîzûne'z-zehebe we'l-fiddeh ve lâ yunfiqûneha Febeşşirhum bi'ezabin elîm. Ew ê ku zêr û zîv û mal û perê wa hey û diveşêrin û dibê kenz li cem wan e, ew ne û infaq nakin di riya xêrê de hingî temayî û bixil û cehşa li cem wa heye, ew ne pêxember ew Xwedê Teala gotiye febeşşirhum mizgîniyê bide we bi ezabê roja qiyametê. Fe ev divê tamayî nehêlê ku însan xwe bikê di vê meselê de. Xwedê Teala çi gotiye? Gotiye, Qul în kâne âbâukum we ebnâukum we îxwânukum we ezwâcukum we eşîretukum we emwâlun iqtereftumûhâ we tîcaretun texşewne kesâdeha we mesâkinu terdewneha ehabbe ehabbe îleykum minallahi we rasûlihi we cîhadin fî sebîlihi feterebbasû hetta ye'tiyallahu biemrihi wallahu la yehdîl qewmel fasîqîn. Dibê heger ev tiştê dinyayê li cem we ji ser Xwedê û pêxemberê wî û cîhadin fî sebîlillah bê, mizgînî ji dîse ji wa re ino Xwedê Teala la yehdî el bera heta emrê Xwedê Teala were û Xwedê Teala la yehdî el qewme el fasîqîn. Yanî navê wa li vir kir el fasîqîn ji ber ku yanî ji riya Xwedê derketin ev kesên wilo. Pêxember ew Xwedê Teala gotiye wela tetemennew ma faddalallahu ba'dakum ala ba'd. Yanî wextê Xwedê Teala fadlek bi yekî re kiribê ne bi darûre ez rabim çavê xwe berdim malê wî û temayiyê jê bikişênim. Na, Xwedê Teala dibêje Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ wallahu zul fadlil azîm. Tu jî îctîhad bike dinyayê de, tu jî ji xwe re dua bike, tu jî ji bo Xwedê Teala bidê te jî ji dêla ku tu temayiyê ji keskî dî bikişênî. Xwedê Teala dibe gotiye di sûreta Sad de gotiye we inne kesîran minel xulataî leyebgî ba'duhum ala ba'd. El xulata ew ê ku malê wa tevlî hev dibe yanî weke bê bîmane şeraket yanî ille yanî netîca temayî li yekî terefkî dixe wê wê malê wî na qismekî jê bibe ji ber netîce temayîyê û ya ma wilo çêbûye ya ma şirîk in bi hevdû re bi sala me ne te dît ji nişkê re yanî temayî li yekê ji wa de qismek ji malê yî bir bi heramî xwar we bû sebebê ino şeraket xirab bû sîqet nema û îlaxirî. Pêxember aleyhî selat weselam yanî dua dikir û û îstîaze dikir ji vê kesê ev evê ku nefsa wana têr nabin yanî daîmen temayî. Digot Pêxember aleyhî selat weselam, Allahümme înnî eûzû bike min ilmin la yenfe we min qelbin la yexşa we min nefsin la teşbe. Ew nefsa ku têr nabe hema wilo ala tul tam wilo temayî di dilî de heye û daîmen çavî li malê xelkê bê fejber wilo yanî gotine et-tem'u feqrun wel-ye'su ghina yanî temayî feqîrî ye çiqa malê ti wî hebe mezal temayî li cemê heye feqîr e ya weke dibê hema çavê wî li çend wereqê dinyayê ye. Bimane inu feqîr e. Ê şair dibêje, dibê el-ebdu hurrun ma qena wel-ğenî wel-hurru ebdun ma teme. Yani dibê ê ebd dibê hurr e wextê ku qenaet li cemê hebe. Û ê têr yanî dibê ebd ku temayîye bikê welew hurr bê jî. Fejber lo şairkî dî gotiye dibê dibê ata'tu matami'i festa'bedetnî welew ennî qena'tu lekuntu hurra. Dibê min ez li pey temaya xwe çûm heta ez bûme ebd. Ji wê temayiyê re. Bi mane eno însan ew tiştê dinyayê dixwaze û ala tûl di ber de yanî ana mesela însan em temam yanî em herîs in ser dinyayê û em dixwazin perê me hebin û malê me hebe û em têr bin û seyarê xweşik li devê deriyê me bin û bi malê me xweş bin û yanî mezre'ê me hebin. Ev însan hemû timûh li cemê heye. Ema eno însanek were Yanî heyata xwe hemû kerisandiye ji bo şixul. Yanî kêlîkê rehetiyê nadê xwe, weke dibê îstîrahekê nastênê. Heta rojê îna tê bibînê dibazê, dikanayî vekiriya. Dikanayî heye yanî sexî nake şexîlekî bênê ber destê xwe, xwe teebênê û nexweş a û îlâ axirî. Fe keenno yanî ev bû hebd ji wî malî re, ji wê dinyayê re. Evna nema ma hurr. Fe însan li dinyayê ille bibe ebd ji tiştekî re. Yan tê bibe ebd ji Xwedê re, yan tê bibe ebd ji dinyayê re. Fe wextê însan temayî li cemê hebe, wê bibe ebd ji malê dinyayê re. Seyîdna Elî digot, digot Fesadu dînî et-teme. Tiştê ku dînê mero difesidênê ew temayî ye. Di Seyîdna Umer jî digot, digot Teallemna enne tema'a feqrun we enne l-ye'se ghina. Temayî feqîrî ye. Yanî însan çiqa wek me gotî têr bê nefsa wî feqîr e. Dilê xwe de feqîr e. Çavê wî hel li malê xeyrî wî naye. Ema însanê welew feqîr bê jî dibe wel-feqru Welye'su ghina, Elye's yanî çavî ne li malê xelkê ye û ne weke dibe ye's pêr çêbûye ji xelkê, ew weke dibe îtîmadê ser Xwedê dike û pişt re ser keda xwe dike û ser kesba xwe dike, ew însan têr e. Welew feqîr e jî. Seyîdna Elî dibêje, dibê wellahî xemr, xemr yanî aqil dibêjirê, ne xerabtir e ji wê temea ku însan yanî ji rê bibe, ji wê temaya ku însan yanî bi dinyayê ve girê bide. Fe pêxember dibêje aleyhî selat we selam, dibê wellahî du gura berdine nav kerîk pez, ne xerabtir e ji wê hirsa însan ser dinyayê û malê dinyayê. Yanî nefsa wî ji we her du gura xirabtir e, ew ew her du gurê ku bikevin nav kerîk pez de yanî. Fe he weke dibê temayî wek me gotî dibê kurmanc dibê birakuj e. Yanî digihê hedê ku însan ya me xîlaf ser qitek erd çêbûye, ser hewşekê, ser mîras, ser tiştekî. Yanî berî fetrekê li Qamişlo li vê dê berî di sê mehe hadise ku lo çêbû. Ser mesela mîras çûn dawe lev kirin temayî. Wellahî heta sîlah di wecihê hevdu de derxistine û îstîmal kirine û birîndar bûne. Xwedê stirand yanî mestir nebû, nebû kuştin yanî. Fe temayî gelkî pîs e. Seyîdna Umer razîbûna Xwedê lê bê Umer kurê Xettab dibêje, dibêje Pêxember aleyhî selatû wesselam carna tiştin didan min, min digot ya Resûlallah hema bide yekî ji min belkî ji min bi hacettir hebin hema bide wî ne. Divê carek di dosê bi carekî Pêxember aleyhî selatû wesselam hinek mal da min, got dîsan ku em gotê de ya Resûlullah bide hinekî belkî ji min bi hacettir bin. Rabû bê Pêxember gote min aleyhî selatû wesselam got ya Umer got ew malê ku ji ter hat ne te xwestiye û ne te yanî teleb kiriye ewî malî bigire wextê ku tu bi hacet î û ew malê ku nehatiye ji te re nexwaze. Fe însanek muhtac e û welakin naxwaze. Fe wextê ku hinka dayê de gerek bigire. Yanî wextê ku ew ê bi uslûbkî xweşik, meselen gelek însan hene gelî xweşika, gelî bira, izzet nefs bi war heye. Yanî hinek hene dixwazin riyaiya xwe û weke dibê sum'eta xwe ser hesabê vî vê feqîr bikin. Fe wê ê di nav xelkê de ji bo yanî ino bide xuyakirin va ez wilo merd im û va ez sedeqata didim, wê rabê ji pêşiya xelkê ve û xelk lê dimeyzêne wê wê sedeqê diyê de ew ew ê feqîr ber xwe dikeve. Taban welew ulema gotiye ev jî li vir yanî pirsek e belkî hinek dipirsin ma çêdibe em em fitra xwe yanî îşkere bidin wele bi dizî ve çêtir e. Xwedê gotiye in tubdu sadaqat fe ni'imma hiye we in tuxfuha fehuwe xeyrun lekum. Ew çêtir e. Wextê ku hûn veşêrin ji ber ku terefê miqabilî te belkî yanî bi îhracê bihsihê ew fedî bikê, nefsa wî bişkihê. Yanî febaş e ku te bi dizî ve te bidiyê de. Pirsek dibêje dibê mêja terawîha heta kengî çêdibê? Taban mêja terawîha ji piştî mêja eşayê çêdibê heta berî fecrê. Heta berî fecrê çêdibê mêja terawîha. Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam gotiye gotiye ku Ibn Adem insan Newalek zêrî wî hebê, newal wadin yanî. Lew kane libnî Ademe wadin min zeheb letemenne en yekune lehu wadiyan. Dibê ku newalek wî zêr hebê dixwazê ku newalek dî hebê. Û newalek dî jî bixwazê û Xwedê newalek dî tije zêr bidiyê de xwe dixwazê yeke siya jî hebê. Wela temlew eynahu illa turab. Dibê Ax tenê çavî dadgirê wekî dî malê dinyayê tev çavî nadagirê yanî her çavî wî li malê dinyayê ye. Nefsa wî têr nabê, dilê wî her dixwazê. Nefsa wî feqîr e, perîşan e, xwe zelîl dike yanî ji bo xatirê malê dinyayê. Fe letemenna dibê letemenna en yekûne lehu wadin axir wela temlew eynahu illa turab yanî wextê wî bixin bin wê erdê tenê de ew erd ew ax tenê wê çavî dagirê wekî dî malê dinyayê tev de hebê têra wî nakê û her wilo temayîl cemê heye û dixwazê ku çavî li malê xelkê ye. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam ehlê cinnetê sê kes in. Sê sinf ji ehlê cinnetê ne. Yek ji wana dibêje ew kesê zu sultanin muqsit, mesûleke edaletê dike û û sedeqata dike, ne bexîle ser şe'bê xwe û ser miletê xwe û ser û Xwedê tewfîqa wî nadaye. Ev ji ehlê cinnetê ye. Ê di duwa gotiye we reculun Rahîmun Reqîqul Qelbî li kullî zî qarîbin we muslim. Yanî ê ehlê wî jî dilê wî bi wa ve ye, wilo dilê wî pak e, dil pak e, dilê wî ne wilo rehm tê de heye. Ser ehlê wî jî û ser xerîba jî bê, misilman her misilmanek e. Yanî ku dibîne yekî perîşan, yekî li dewleteke dî ye di vîdyokê de ew dît, te dît çavî hêz tir kirin. Ev jî ev evê wilo dilpak û dilê wa bi rehm, ev jî ji ehlê cinnetê ne. Yê sisiya ji ehlê cinnetê gotiye wa efîfun muteefîfun zû iyalin. Dibê ewê wilo iffet li cemê heye. Nefsa xwe naerdênê ji mezelletê re. Naçê destê xwe li ber xelkê navekê. Û û û weke dibê iffeta wî men'a wî nadikê. Welew komek kuflet jî, zarok jî di sikurayî de ne. Welakin nefsa wî ne ezîz e. Fe ez dibêjim xaseten niha di Remezanê de û dervî Remezanê kesê tuccar bin, kesê zekata we hebê, herin li va kesan bigerhin. Evê ku digerehin ji xwe re kirine mihna gelkî ji wa bawer nekin. Ji xwe re kirine mihna. Karin herin bişuxulin welakin ev rehetiya xwe di vir de dîtine û feyda xwe di vir de dîtine. Ji vê parsekiyê û ji vê emme kesin hene di malê xwe de ne Xwedê ku Xwedê ser wa gotiye la yeselûne nnase îlhafa wilo devê xwe li ber xelkê xwe her nakin û destê xwe ji xelkê re navekin û izzeta nefsa wa nahêlê welew bi hacetin jî naçin naçin ber devê derê xelkê nasekinin. Hûn herin li va kesan bigerhin. Ew kesê ti zanê muwezif e ratibî 100,000 e 150,000 e 200,000 e bes milyonek têra wî na nake. Îro ey aîlek îro milyonek têra wî nake. Îro em ber em ber rojê eydê ne. Îro ew ê feqîr jî dixwaze cilk û berika ji zarokê xwe re bikirê. Ew jî dixwaze du kîlo şekir bêne eydê nav zarokê xwe de. Ew jî dixwaze du ferûca bêne yan kîlo goşt ew jî firavîna eyda zarokê xwe çêbike. Li bar nîne welakin nayên devê deriyê te. Tu wa tu li wa kesên wilo biger ha. Te here li wa li devê deriyê wana û tu bide wana. Ji ber ku evna Xwedê wesfê wan daye. Fe Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam Ittequ zulme fe inne zulme zulumatun yewmel qiyame wettequ şuhha fe inne şuhha ehleke men kane qablekum. Dibê hiştiye ku xwîna hevdû hevdû bikujin û întîhaka a'radê hevdû bikin, ew temayiya zêde û buxla zêde û heseda zêde. Ji ber ku temayî gelek mefasid û gelek tiştê nebaş pê ve tên girêdan. Yanî bi temayiyê re hesed tê. Bi temayiyê re weke me gotî bexî tê yanî ino tu tadê li yekî bikê. Bi temayiyê re heta digihê yanî tu eziyetê bigihênê xelkê yan tu wana bikuşê ji bo xatirê temaya xwe. Feyama çêbûye ino netîca temayiyê dizî çêbûye, netîca temayiyê kuştin çêbûye. Fe temayî gelekî yanî mefasidê wê hene. Aniha temayî temayî ulema gotiye temayî du new hene. Temayîk baş e, temayîk heye ew teme baş e û temeek heye ne baş e. Temea baş em kurmanc dibêjin dibê temayî dîn de ye ne dinyayê de ye. Wextê ku temayî ji bo xêrê bê qenc e. Temayî ji bo razîbûna Xwedê bê qenc e. Temayî ji bo cineta Rebbilalemîn bê qenc e. Temayî di rehma Xwedê Teala de bê qenc e. Îbrahîm aleyhisselam nebiyê Xwedê digot aleyhisselam digot wellezî etma'u en yexfira lî xetî'etî yewmeddîn. Ez tema me, ez temayiyê dikim ku Xwedê Teala temaya min heye ku Xwedê Teala gunehê min hemû ke efû bike. Ana em di meha Remezanê de ne û va em ketine dihkê talî de û temaya me heye ino em heta ji me were em hesenata bidin hevdû, em xêra bidin hevdû, em Qur'ana xwe zêde bikin, em qiyamil lêl zêde bikin. Ez her şev di va şeva de ez ê rabim belkî şevek ji va Leyletil Qedr e. Ev temaya henê qenc e. Temaya di xêrê de bê, di qenciyê de bê qenc e. Ema ew temaya pîs, temaya nebaş ya ku em behsê dikin, temaya dinyayê. Ew temaya ku însan kor bike. Ew temaya ku însan bihêlê ku ji bo dinyayê xwe zelîl bike. Ew temaya ku bihêlê însan bibe ebd ji mal re û ji dinyayê re. Em behsa vê temayê dikin. Fe temayî du new e. Temaya qenciyê heye û temaya dinyayê heye. Yek ya ewil baş e a dua ne durist e. Tiştek dî jî heye însan heye meyzê teme heye û însanek heye tumuh heye. Însanek heye yanî tumuhî heye dixwaze bigihê tiştê bilind. Taban însanê temuh kî ye? Ew însanê ku hedefekî dê deyne pêşiya xwe, dixetetêne, se'yê jê re dike, bi esbaba dibe heta bigihê wî tiştê ku dixwaze. Ema ê temma çi ye? Esbaba nabe, ji xwe re naxetetêne, nafikirê herê se'yê bike, bes tewakulê dike û çavê wî ne di malê dinyayê de ye bê ku esbaba bibe. Ev e ferqa neqebîna însanê temûh bê, temûh, însanê temûh qenc e. Însanê misilman divê daîmen temûhê wî ne bilind bin. Divê daîmen dibê men lem yekun fî ziyade kane fî nuqsan. Heta ku tu nafikirê tu xwe pêş bixê tê Barapaş tê vegerê. Fe daîmen xwe xwe pêş pêxa. Ev ev na ev qet'an dînê me emrê me vê dike. Dibê El mu'minul qewî xeyrun we ehebbu ilallah minel mu'minid daîf we fî kullin xeyr. El yedul ulya xeyrun minel yedis sufla. Welakin ew me got dunya û malê ku te bikê ebd û temaya dinyayê ev e ya ku em bêjin ne durist e û ne baş e. Taban asarê netîca temayiyê gelek ne baş e ser însan, ser însanê tema bi xwe û piştre ser mujtema jî dibe ew însanê tema ala tûl meşgûl e, ala tûl xwe vala nahêlê, ala tûl yanî kêlîkê rehetiyê nadê xwe, serê xwe kêlîkê vala nakê. Yanî roja înê etleye te bibîne roja înê jî diçê dibasê yanî wekeenno wê feqîr bibe. Yanî însan ez nas dikim çend zarwê wa li Ewropa hene. Mehellatê wa, eqaratê wa, mustewdeatê wana, bînayatê wana û tê bibîne daîmen dibazê wekeenno feqîr e heqê nanê wî yê rojayî pêr nîne. Piçkî piçkî welî nefsêke eleyke heq. Pêxember gotiye eleyhî selatu weselam wê nefsa xwe heqê bidî xaseten însan ku nexweş bê. Însan digihê merhelekî nefsa însan jî divê yek heqê bidiyê de. Îro Xwedê dayê te Xwe biferqêne ji taata Xwedê Teala re, ji zikrê Xwedê Teala re. Mesal tê çi bike ji dinyayê yanî? Ew malê zêde yanî tê bi xwe re bibe. Ka mezêne halê ê berî te kê çi bi xwe re biriye? Dibe. Dibe تلك القناعة فحفظها تكن ملكا لو لم يكن لك لا راحة البدن وانظر إلى من ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن؟ کا قارون، کا فرعون، کا هامان، کا تێرێ دنیایێ، کا رؤسائێ دنیایێ ê ku milyarata resîdê wa di binûka de hebûn kanîn çûn. Fe insan tiştekî bi xwe re nabê. Gerek insan yanî nefsa xwe heqê wê bidiyê de. Meyzenin ji netaicê temayiyê jî êno bereket nîne. Meyzê bereket bi qenaetê re ye. Ema wextê temayî hebê tu carî bereket û temayî îctîma nabê. Mazal temayî heye bereket nîne. Însanek heye feqîr e weke me gotî qûtê wî yê rojavî pêr heye. Îro wela çû şixulî wela 25 hezara şixulî. Tê mebsût e û çû sûkê ji zarokê xwe re jî xidra we û xwarina we anî û zarokê xwe kêfxweş kirin. Tê ne malê mebsût in. Û yek heye belkî di wê rojê de sefqek bi melayîna lê daye tacir e. Tê malê dibe wellahî îro min tiştek dernexist. Yanî ev temaya zêde. Fe temayî û bereket pevre îctîma nabe. Ji ber ku bereket Cundîk ji cundiyê Xwedê Teala ye. Ne girêdaye bi zehfbûnê re wele bi gelekbûnê ve wele pirbûnê ve. Girêdaye bêhtir bi qenaeta nefsa însan. Însan yanî ew însanê tama bê yanî xelkê dora wî wilo nezra wilo kêm lê dimeyzênin. Welew çiqa têr bê jî. Tamayî dihêlê ku însan nefsa wî zelîl bibe û daîmen nefsa wî wilo bi hacet e, wilo şiûr pê re heye ke eno yanî nefsa wî bi hacet e. Tamayî gelek tiştê nebaş ji pey tamayiyê tên derû û xiş û û weke dibê sîqeta xelkê nema pev tê, dizî heta me got kuştin heme ev Netaicê tamayiyê ne. Ya me me bihîstiye wele ji bo qetek erd wele bira bira kuşt tamayiyê. Fehekeza yanî ev tamayî îlaca tamayiyê dawî de Ena yek pirs dike ser mesela fitre ez ê dawiya xelekê ez ê dîsa ênim bîra temaşevan û guhdara ser mesela fitrê xaseten em ketine rojê talî de û divê fitre derkeve beriya mesela beriya eydê. Însanê bixwaze xwe ji temayiyê xilas ke ewel çî xwe ewelen divê sîqeta te bi Xwedê hebe zanna te bi Xwedê baş be. Xwedê dibê wefi semaî rizqukum we ma tuadun. I'lem Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam enne ma asabeke lem yekun liyuxti'ek we ma exta'eke lem yekun liyusîbek. Tiştek ku rizqê te bê, nesîbê te bê, tu li malê rûniştî bê wê ji te re were û ku ne rizqê te bê jî tu xwe bikuje jî ew nayê cem te. Muxaletê bi va însanê besît re bikin, ev însanê wilo nefsiya we paqij, temayî û hesed me'lesef bela bûye. Yanî wa însanê feqîr, ew însanê ku qenaet li cem wa heyî. Bi wa re bikin ji bo hûn ji wana bielimin. Ne wayê têr ku daîmen behsa dinyayê dikin û behsa yanî meşarîa dikin. Yanî dihêlin ku tu werê çiqa tu têr bê dihêlin ku tu pê bihsê ino tu feqîr î. Adî bi dinyayê bifikirin, qîmetê dinyayê çi ye? Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, dibê lew kanetî dunya tusawî indallahi cenahe ba'udah ma seqa minha kafiran şerbete ma. Dibêje dibê Dunya, qîmetê dunyayê ku li cem Xwedê Teala bi qay perê pêşî kêbana, li cem ma seqa minha kafiran şerbete ma, yanî peşkek av bi devê ê kafir ve nedikir. Ê kafir di mulkê Xwedê de ye û rizqê Xwedê dike û kufir dibê bi Xwedê Teala. Dawî mesela fitra wek me gotî ana li Sûrî 10,000 yanî baş in li Ewropa neh deh euro ne neh euro ye û li deverê dî deh dolar in li Tirkî heftê lêra Tirkî ye belkî li Iraqê 35,000 dînarê Iraqî ne yanî ev tiştê ku li dorê me. Xwedê Teala me tamayiyê dûrî me û we tevde bike. Allahumma inna na'udhu bika min duain la yusma' we min nefsin la teşba' we min aynin la tedma'. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.